Demek teknik bu. Livyasın inşallah evine be. Erime bas Ahmet Altan'dır. Çiye Ahmet Altan çıma mühebbet hapis var. Yani bu sahibi bir nefret çıma ev insan girtin hapsi. Birasti hem helvesta vile kulun. Ama bibinin ku divya bu helvesta Ahmet Altan mekriba. Ahmet Altan'dır nivisa dü nivisme gut. Yek ser Sarıkamış. Yani ser katliama 7,000 eskerin Kürt. 7,000. Yani dema Kadir ama leke hünermende ke bu gelek Kemalismu Rusu dibece askeri kırdıran Enveri Paşa. Yani Enver Paşa askeri kakır kiriye. Derevet işte güzane bu. Enver Paşa 7,000 eskerin Kürt dışarı Rus'a katil kır. Rusacı Ermeniyan katil kır. Katliama Ermeniyan videri despekir asıl. Yani Ermeniyan döndürü kada askerin Rus'a Ermeni bun, askeri Osmanlıcı Türk'a bu. Her du devletin mezun askeri kuştun. Ermeniyan gelek hatun kuştun, lenni bir Kurdana, Kurt gelek hatun kuştun. Enver Paşa 7,000 vak em dizanın ama not 1000 dibijin, 7,000 dibijin, ad bizim zedeyeci 7,000 askeri Kurduna berfida cemidan kuştu. Liser biye ki Kadir ama haleke bavimin per çirok bist bun ujmara dugot. Dugo kerin şuren ku khaf silahın natake dana desti kurda ku Kurd veren katil kirin. Şuka Davida Enver Paşa dibijin da çekir da şerime kharab kir ve meşervenda nekir. Me düzmünek ve şer dikir düzmünektir metnekir. Ve Kurdat nekir. İca hatta ev mücarım ne bistedi mahkemeye da Aliye ki Ali kesek vere parastan o kesek vere mahkeme kirin. Yani min gelek ki Pürtgen İsmail Beşçi takip kir servi mücareci pertiştine Ahmet Altan tiştin percikini bisine. Dibece Enver Paşa lüvederi 7,000 askeri Türkiye Osmanlı'ya koşt le ev jiber ku Kurd bun da koşt. Ev mahkeme. Buna bişti mahkeme kir. O Ahmet Altan dibece gere Enver Paşa o ev zihniyet. Kemalist be, Türk be, Çird be braba vara mahkum kirin. Bu Kurdacı liborin vara kastı. Halbette ki bu sayı. Ahmet Altan o tiştek dinci dugo ya mesela. Ahmet Altan jibo Türkiye parça ne ben nizam çine be tuştan ne dugo. Dugo to mafi Kurdaya gerto bidi Kurdistan çebe ev bu kadar bu vara bizi hani bizim. Eğer ondan kadar tutan kan buna yani parça bun devlet parçadır ben valla parçadır ben. Ev parça buna Türkiye onun zaman tuştana nedir ki bahçe fay. Vidugot mafya resen inne tevi millete çiye ev vara parası. Disan nifsek videji ev dizi devlete Türk bu avaj pautus. Pautus ser gırtına dema öcalan ev per mühime. Gelek mühime. Yani emser sosyal psikoloji devlet yapmış. Devlet bu çiye. Eğer em Kürt deme de Hızra devlet bunu hebiya. Hatta yani çılaş şunda evri bahsarıksına atkın. Bahsa millet naz. Yani Hızra devlet bunu bime de hebetçi nebetçi. Heye. Yani kaç seruki devlet Türk zedetir. Az Hızra devlet bunu me. Yani Erdoğan tesadüf bir seruki devlet. Az şivan ekibimci Mıcara devlet bunu Jibo Kürdistan Serukin devleta Türk devleta Irak ibadi devleta İran zedetir etkarım Parizm çünkü Bavaryan bir devleta Kürt heye o ana tesadüf belki münasebe bir Irak var dağır kiren belki ibadici beri herkesi keskin be eğer Türkiye var dağır kiren belki Erdoğancı herkesi zedetir var keskin be İrancı bu sayı ez vak zanisti vak netevi vak Kürt Bavaryan bir devleta Kürt heye seri medaj dili medaj devleta Kürt heye zaroktuya medaj hebiye hatta mırıcı ev hebe. Yani Nabi Zeynel Abidin vek devlet Paris ev bimine. Devlete Kürt Paris. Ev tiştana dibistana malbat tatlı girtin. Malbat amın şükür çıkadı. Tevgera 1925 da şükür xadi kalkemin dostu xalpeki cibri bu. Be hevrede aynı xanida jiyan 5 sala kalkemin jü gelek tesir girt. Bu dosteki dilsoz و باویمز یا بردام کرد و ازی بردام کردم یعنی مالبات همه وک ملتی کرد اندامه کی مالبات همه اشیر همه ام بیشن اندامی ملتی کرده نه اشیره نه مالباته تنی سریقه اندامی ملتی کرده باشی اندامه باشی مالباته باشی تشدیدنه جبوی هر تشتیمه بری گریدای ملتی کرده ام
بری کردستانه تری ملت کردینا جبر که ملت کردی دکاره بجه دولت نخوازم لیازم بخوازم چونکه کردستان قاسی هر کسی مالی منش ملکی منش هب قاسی هر کردک اگر ام بجه ملکی de 100 کس شریک به نوتون نه کس بجه از نخوازم بی عراسی از خواازم برای یک نواره بچنه او یک کس اگر بجه نه او نابه یک کس جوان از بمجی از بیا بجه لیتشتکی دن پاوتوس او پاوتوس Öcalan vakta mahkemeye da axaftı bu işte bahsa perkirin gotun işte pertersiyaye idam tersiyaye da axaftına ki kada şansda car gotiye de hazım bizim bahsa ciyani kiriye eğer az bizim mesela kurt haldikim valasıl gelektiş gotiye tabi ne kadar ne kirin hani ki düzderketin yek rehne ecibumşi lemin rehnamı çabuk umudgu her insan tkare teslim be lig berdam gere minakab gere Sevda zedene çünkü insan tıkarın zoru birbirinin işkence birbirine dıştaki insaniye yani evi de pır kesi bercir nakım gemmeru gene nekece li vakta hat girtin eğer peygamber beji bu esir kavmevi çare serika dibine çünkü ev esire yani esir ne kadar dıştaki çare serbike li var nektirin berdam kırın Ahmet Altanji aynı minamın fikre yani biraz da insan eki revşen bireki dilsoze yani Yani ev ne hakiki kısab ki, rast kısab ki, lugur bavariye kısab ki, jibovi ilo hapsi dair. Dibece, em ne karıncı Öcalan'a bejin, per agit be, per kahraman be, nizam çık be. Hakimeti ne? Mırın jibo herkesi, birasti işkence, zulüm, dizane devleteki, hov, her tiştikare bine seri milleti kurt, seri Öcalan. Le dibece, eğer te, hovda hide sali gencan o Kur'an, Deşandı ve sericiya. De dici artışa her ilmezdir erojulata navin. O dünyayı da çaremin, pencemin, endamin NATO. Nezki milyonek neferi heye. Tole hemberi bir keleşkov 5, 6, 10, 15, 20, 50 set farkna ki geçen bişini hemberi artışı. Tu beji mırın yani deriye tarih. O tarih de her vakta tu çüy per agiti biçe, kahramani biçe. و او کچی او کرجی به قهرمانی بچن مرن بچیک بکن جسدی خواده کرد ویالی دا خواه اثبات کرنه yani her çarpıcı Kurdistan'cı lebe taybet bakuli Kurdistan'ı da birastıcı gerilla خواه ویالی da per ispat kır yani kahramani ako او dest nişan kiriye yani per kime heye muhakkak heye cidden da cehennem yani Kurdistan'ı da cidden da yani kahramani okurda millet edin de tahmin hakim hebeci geme başa dibece madem tu insanı koy o zarık koy usta bir kahramanı düşünün o evci gotuna tedkin o armanca teci tu dibece devlet nizam avrancay mezun heye hakime heye ku demak tu hati girtin heneki dilsoz bir kasivan genca helvesteki dürüst aynı tu devlet tu khazi na khazi ideolojiyat te guartin او problemate le lehember devlet akutu da takushindiki tu qasi wan genca helvesteki durustay qanebetu biz tamam az teslim bume az naji am teslim nab şerim nakhazın liyas kurdum hak do zaman raste hun khalat ما بوا نكريه وتوزيده هن ام وازغرتم هن hakkın evya gere bu gota çıma çünkü Ahmet Altan samimiyet gere dilsozit gere ev kes çıma ev kahramanitkin çünkü hızravanda devlet bun heye evana jibo Kurdistan fedaatkin insan jibo tişti meze fedaatke jibo devlet fedaatke jibo deyuba fedaatke جبو زاروکی خواه انسان کاره خواه فدا بکه زاروکی که مروف بکه و خطریه دایک یا جباب یا جبراد کاره خواه باوجه پیش او زاروکی بپاریزه چونکه او زاروک پر میلیمه بوناوی اگر او زاروک بمره یا تشتک به جیاناوی ایدی رشه معنا جیاناوی تنیه پشمرگین me, gerillain me, şervanin me, kadroin me, siyasetvanin me به sedan به هزاران usta kahraman meditiye Leyla Kasım bigre hatta Zilan, Mamiriş bigre hatta Mahsum Korkmaz, Sedan be Hazzaran,
Melle Mustafa, Halbegi Cibri, Şeyh Said Efendi, Şeyh Mahmud Berzenci, ki can kahraman nine. Yani diyor ama da bir kahraman jiyan ne bu ya? Başe, madem o kahraman jibo Kürdistan dikkare be helvesteki insaneti ve helvesteki permezin xafeda bke, to xafeda ne kişi, kanebel layık van helvest abbe. Nexwed hizrat da devlet yani armanca kimezin ne bile hebiyat evit kir. Nite dirokede hey yaptışt. Mesela bizim Şeyh Mahmud Berzenci ve birindari hat kırtın. Ali İngiliz'e hat kırtın. Ve şerri Nezki Süleyman'ın Hunduzan'ın berde kahraman. Az ilcem kevir derbas mı çüme kevir mi seradan zinari mezin kiriye diye ku Şeyh Mahmud Berzenci'nin nemir vaxtalar hat kırtın. Ya Şeyh Mahmud Berzenci çima sürgün hat kırın. Çünkü evi girtin jira gotun vare bebe valiye Süleymani. To bebe valiye Süleymani em devşte berdi. Meriko hun kine. Ez milleteki hakimin devlet. Bu ne heye? Ez keyseri bir devletime. Yani kral. Mezeke ev helvest devlet. Bu ne bu? Sosyo-psikolojik Şeyh Mahmud Berzenci xod devlet dibine. Eğer dizi vidami İngiliz ne biyana, Irak züda tekçi bu, o Şeyh Mahmud Berzenci devlet ekmesine bakır bu. Ya eme, to vakti Süleymani, ne kirevşen bileyim mehenen navi en bahsarevşen biraz bakın. Yani tu berde bahsa Mesut Barzani yancı serokki gilden juan ra peyvin xrab bejin berizi bakın Şeyh Mahmud Berzenci razı bakın. Yani aliye nefsiya netevide avkas ketin heyeku. Devletin dağırker hussa sistematik dınav milleti mera bi taybet dınav siyasetvan u revşen birin kurdada. Hussa sistematik xabitine. Ev şerin beri 7 sala 30 sal cihazar nesdu yani zedettir eliyem kemtirin de bir heri davi 7 sala davi da cihazar nesdu 19 alişir em bigrin Şeyh Mahmud Berzenci hatta 46 mehabat او 30 سالda milleti Kürt be her derfete koy. Kima siyah koy, halet ya koy, çili be brabbe. Her serok, Alişirci, Şeyh Mahmud Berzencici, Gazi Muhammedci, Melle Mustafa Barzanici, o Halbekici bir hemi serokin me. Jibo devletuni hemi derfeti koy bir karar. Limi kabın duk keması yenmezsin. Yani aliye sosyo-psikoloji de keması yektene. Hatta lavra gotine ki beşim, vakta şerri 1925 şedi be ji Varto şehri yekemiz Varto dest pekir. Yani Varto hat girtin u yekemin car ala Kurdistan li ber Varto hat jor kirin ala piroz u duyu şehri ra esker vekşiyan jali muşi xnuse u Erzurum hatın u vekşiyan esker yani nezki hazarek esker tane bu peşmergi Kurda tane bu 10,000 eskerin Türka vekşiyan çün devci berdan ya ev peşmergin Varto, ji Solhan, ji Bingöl, yani ji Palu, hatta Diyarbakır, Siverek vandara kırtın. Viçağı dibêjin Kirmanskê me ji Çewlîkê yani hevdura qise dikin, dibêjin ma Pêrî Kurdistan guret, men Ankara İstanbul, ma ên me Serê Kemal birîne me. Yani xwe baweriya mezin mêze bikin. Yani xwe mezin dîtin. Yani girtina Kurdistan ji bo problem nîne pirsgirêk ne xwe du meheda girtin. 5,000 eskeri peşmergi Kurda, 6,000, 7,000, meneka dibêjin 7,000 eskerên devleta Türk hemî xewtan hatta Diyarbakır hatin peştre Fransızya, Fransa'nın Suriye carek din. Yani bir yer hatı bu dayın yani birasti emperyal yani devletin Avrupa bir yer dabun bi tebi İngiliz'a bi tebi Mustafa Kemal xebitin ev mijar per freye yani devletin navnetevi em frotin tenine frotin alikari kirin yani alikariye Türk'a kirin u Türkçi geleki tavizdan İngiliz'a ev şerri xwaz şerek mezin nekiribûn awana mijarê cüdanın em ê behs bikin lê digotina min çi ye divê demê de sosyal psikolojiya Kurda serkirdeya Kurda ji devletên din zêdetirin yani ji serokên Ereba ji serokên Faris Tirka zêdetirin yani Türk naxwazin devlet çê bikin tenê Mustafa Kemal dixwaze ew jî İngilîz ew îşandire yani İstanbul dice İzmir dice
Yani devletteki nû, devletteki komareki nû hez nakin, naxwazin. İja Kurdistan çima nehat çêkirin, ev sedemî perin, em du sedemî mezin bêjin wî çaxê. Yek bi rastî her serhildan di demê hev de, yani bi hev re nehatin kirin. Yani yekî bîst de dest pê kir, yekî bîstî pênc, yekî hinek provokasyon çêbûn, ev tiştî dinin. Hinek işte hatta sîşeş, bîst û heft, Agirî, Beytû Şebab, Dêrsim, her yekî demekî çêbû. Bi hev re çêbiyana deh devlet çêdikirin. Wî çaxê jî bi rastî derfetek mezin hebû. Velhasıl çima çêdikirin ji ber ku baweriyekî mezin ê devletbûnê hebû. Alî bi xwe bawer bûn rewşenbîrên Kurd wî demê, rewşenbîrên Kurd hemî behsa dewletê dikin. Yek rewşenbîrekî tune ku çi ku talî cemiyetî, ki hêvî, gruba hêvî, çi em bêjin dema xwîbûnê, çi Beyrût, li Firan, hemî diaspora û welatê da yek rewşenbîrekî Kurd tune ku dijî serxwebûna Kurdistanê be. Yek siyasetvanekî, yek serokekî Kurd tune ku dijî serxwebûna Kurdistanê be. Eger ew helbest berdewam kiriba, îro ew helbest, ew de psîkolojiya dewlet valin hêje îro gelek problem derdikeve biborinden. Ya em mesela yek eva bû. Mesela Ahmet Altan bû. Ahmet Altan devleta Tirk ji bo Enver Paşa dide mahkum kirin ku di nav artêşa Tirk de 100,000 insan daye kuştin. Hekê me hebû hetana ji me ji devleta Tirk ji ber ku ew esker Kurd bûn di nav şer da ew li gor yasayên şerên navneteweyî sûcekî mezin e û jenosîd e. Me hetana mahkemeyek derbarê Tirka da, derbarê devleta Tirka da jenosîd, doza jenosîd venekiriye ji ber ku di me da ew hesta devletbûnê van salên dawî ê 30 sala 40 sala da hatiye şikandin. Yek ji wan jî tiştekî dixwazim bêjim, îro qîda min ji min re got, em digeriyan çûn parkê me hinekî şilan kom kir. Ji min re got behsa Mustafa Atatürk kir. Got mamostê me gotiye 6 saliye, got behsa Atatürk kirine. û Atatürk Kurda hez nake, got bavê çima. Got we şer kir bi Atatürk, Atatürk wenda kir. Got wele Atatürk hinek qezenç kir ama Atatürk bi rastî dijminê milletê Kurd e. Got bavê çawa dijminê milletê Kurd e. Min got ez çawa bêjim qîzam, tabî me zarokara zêde nikare alî psîkolojide bide, min got Atatürk Galgamel e. Xwedê jê razî be şînok pir, ew fîlma şînok pir alîkariya me dike, xwedê ji wan razî be karekî baş dikin. Min got li wê derê tu zanî bav şînok heye û kes şînok heye. Min got yek jî Atatürk işte Galgamel e. Tu şînoka dikuje, tiştekî sûcî ew e. Yani Galgamel çıkar maftar e, Atatürk jî ew qas. Got bavê wî çaxî Büyüra Federasyon nabe. Min got bi rastî nabe. Got Büyüra Federasyon nabe. Got bavê dayika min ka Tirkiye falan bahs kir. Min got rast e, ew Galgamel pisîkekî li cem xwe heye, zirar dewî jî. Yani Atatürk jî milletê xwe re jî xirab e. Ew got wî çaxî temam e. Tenê aliyê însanî de dayika xwe fikirî. Yê din da yekser ew keçik ji bo ku milletê xwe re xıyanet kiriye, yekser ew însanî ji serê xwe avêt. Ji xwe serî wî de tune bû, pirs kir. û jê re got ez Büyüra Federasyon jî nabe. Niha ez fehm nakim çawa ev milletê me, ew milletê ku yani di hemî dîroka Osmaniya dusê car zêdetir Mustafa Kemal ew qas Kurda qetil kiriye. 350,000 insan kuştu Mustafa Kemal. Bi tevî Gelî Zilan, bi tevî Beytû Şebab, bi tevî Dêrsim koç kirî û 1925. 350,000 Kurd. Yani Saddam xirabtir e. Yani dema Saddam ba ew 2 milyon Kurd kuştu. Çaxî nüfus ew qas nebû. Ew teknolojî tune bû. Ew kimyevî, ew silahê kimyevî teknolojîk tune bû. İja niha milletekî ji milletê Kurd 350,000 insan bikuje û hîna siyasetvanên Kurd rabin bi navekî normal behsa Mustafa Kemal û Kemalîstan bikin. Berê her tiştî Mustafa Kemal baş xirab qet me eleqedar nake. Ew temsîla îdeolojiya devleta Tirk dike. Eger ez Kurd bim û însan bim û eger bixwazim devletekî Kurd çêbe, ez mecbûrim ji bo devleta xwe îdeolojiyek parêzim. Serokekî netewî parêzim.
ev ideoloji, ev birdoziya netevi u serokin netevi de heman demede alternatife jibo serokin devletin dagirker. Jibo serokin Baasyan, yani ticara Kurdek nikare Baasi be, ticara Kurdek nikare be Kemalist, Kurdek ticaran nikare be Mollaist. De du rejim, eğer Kemalizm renk guherte be, mesela bizim AKP, evci Kemaliste. Men egot ya, ibadi, evci Baasiye, fark avantı ne? Çi farkı ya? Ev, yani Baas yanjı ibadi, yanjı şi'e. Ser kuştuna Kurda devlet hükmetmeşine. Kemalistin Türk, yanjı yani bizim devletin başyatına. Hatta naha, az bizim HDP, ev, seruki HDP tane sezai, çiye navi. Ev naha be seruk Erdoğan'da, evi aynı zulmü ser Kurda bike. Çünkü ev devlet, li ser tünebuna Kurda hatiye çekirin. Hatta demek ki Leyla Zana la Avrupa haftına ekler çünkü yu haftına şunda bendi hat kişandan Hayfa Leyla Zana han jineki hijabu jineki Kurda berumet bu hem bir jiyana xay beri hem ji siyaset eda hem dema bizim hapishane demaku hapishane da bu kek Mehdi vakas fedakari kir u paşi derba siyaset kir و همی دمادازی جنه که برومت یا کرد بو لی اوی گوتنه که گوت ویشوندا بالا مکشان جیانا سیاسی دا کتنک چی بو اوی Avrupa گوت هون چه دکن بکن بی کو آخا کردستانی وره تنظیم کرن یا به فدراسیون یا به اوتونومی تشتکی وره وقت دستوری وره تنظیم کرن مینا بخشوری کردستان yani یک وره گارانتی کرن اگر افتش نبه هون مجی بکن اقتدار ام قبول نکن çünkü vakten bu iktidar ev devlet bir destime milletime bir de kuştu. Gohtune ki pırras bu. Bu sözü. Bıraksız bu sayı. Yani eğer devlette çare ne bine devlette tecdesi tedigre binavi tecdara zulümdük. O ama çılsalacağım bir şey düşün. Yani bıraksız binavime bir mette zulüm kire. Metodu bir henin. Çıma jiber kut yek armanç heye dema Eviyada dıştaki per mühimeye. Çıma em ali sosyopsikolojik. Ha sosyopsikolojik çiye ev carekidim bekim. Sosyal yani civake. Psikoloji haleti ruhya mebuhiye. Em vaki şahs geleki psikoloji geleki dıştı nefsime tesirdik. Yek jivan jana şahsiye malbate mesela aboliye. Yek ji evana şahsinin herkese la Amerikacı heye Kurdada heye. یکی پسیکولوژیا گلمپری هیه خواه باور بونا نتوی زیرات کارن بیجن ملی پسیکولوژیا نتوی او پسیکولوژیا نتوی دستی مدانینه اگر دولت کیوت نبه اگر هستکی وی ساغلم ای آریستوکراتیک yani bzanisti yani هم felsefeye Kürt bizanin هم diroka Kürt bizanin هم bibinin ki deryaya kemezine dövede o psikoloji çenabe مدتونه شکر جاوی مدا ملتی کرد دنیای دا سیچار ملتی مزن هبه یک جوان امن و ام ملتی مزنن مخابن ین ملتی کرد بریوه دبن سیاست درستی نامشینن و ام درفتا وندات کن وقتا و درفت وندات کرد دولت چکی درفتیه و دولت وقتا و درفت وندات کرد او دولت تسویت بشه لدمه که درجون بی دولت بن او دبه psikoloji nexweşiye ki ku ez xwe bi xwe dikarim bijîm. Yani insane ki eğer 40 sal karkerî kiribe sala 41 de nikare be fabrikatör. Çünkü ev hîn bûye. Psikolojiya ew bixebite herecem patron jî pere bigire were. Eğer ew fabrika bi destê wî jî bijî yani ew nebe ew fabrika hilweşe jî me dîtiye cana xwe ew ticar ji karkeriya xwe îstîfa nake nabêje serbest bixebitim xwedî fabrika bim. Çünkü psikolojiya wî koletî êdî çêwiye. Marx jê ra dibêje koletiya bi pere. Yani tu perê bide tu çil xwazî ez bikim. 40 sal insan olsa bijî 41 salî da nikarî tu bikî patron. Mümkün nîye. Eğer insanekî 40 sal serbest ciyabe 40 sal ji kesî emir negirtibe 40 sal ji kesî pere negirtibe bu xwe jiyana xwe îdame kiribe 41 sal de tu nikarî bikî karker. Mesela anaha kes nikarim bike karker. Karkerî berde kes nikarim bike li Almanya bo minak derfeta min heye jî em bijî du zanîngehê de yan jî mamus idadî da dersê felsefe bidim
و معاشی خو بگرم دولت آلمان معاش بده من از هرم ورم اویا 40 سال انسانی که جبو هستا نتوی دروکا نتوی ادبیات ویژه و فلسفه کرده 41 سندا او نکاره بکه یعنی بکه سرکفتی نابه بری میگی ولورا سیستما بیکاری هیه وقتی چون باشوری کردستانی tam İroş işe becibun beri saleki yeki ilonda çun başı Kürdistan'ı bu serkabuni etçibum. Tabii jibomun dıştaki taybet bu eser sosyal psikoloji mesela referandum ecibicim le eva permiyme vakti ez çum bale ferat girtin mici nexas ez verim miguel orab kar bikin bu planama ne girt yani me godem yek du meşhune verin jiber ku karesat çi bu مجي ادي جبو هاتن من اسرائيل نكرم خاص دمين دروكي تنجي عندنا باسا وانا باشي برنامج كتبكم ولا حصل حفت من هاتم حفت مرديف وقت الاوروبا هون شش مزيرة ترنين ما بين وين وي دمي دكارم بدن سكن عندن وين مجي سكن عندن هون جرا وارن جنوب هر تشتي خاتشك يعني سيغورتا خواه نظام معاشي خواه اگر بیکار کاری و تنبه او سیگورتا و کارکریه هر تشتی yani hatta mali mafi rünüştünüzü hun yek bir yek herin gere van evraka çekin hatta dranimizi gere çekran mesela baş peşleşme çenakın jiber kutu bejin hun de kontrol emedan am devletin şeşme tu gere maf hak bidimin hala tu jimin peri sigorta bigri ali kari bigri tu mecburi tu her tişti hesap bidimin vakidinci tu gere bidi tu ticaret bikidi tu bu kızı bikabidi yani devlet bu sanı kontrol dıkır ya eşçum jimra godun tu çumaç muga çum jiber ku yani şans ekme hebu jibo sarkabni ego şans yani jibo tez istaraç yani henek hanek hakir hanek ne yani vakit nazik sekir mizgum mizeke na on rast bejin ez ne Almanım ez Kürdüm mekabın cinsiyamın yani nüfusamın Almanya ve Almandaya li baver bikin şuhadi li ber nüfusa Kürdi ev qas kıymeta Almanya tane ez mahkumem jiboy bederici yek eddudu hadi ez bejim perçe ekeceğiz Alman bu madem ki nani Alman adıkım hıyanetluan nekim ez Kürdüm li hem velati Almanım o erkekimin hiç hizmet alı bederiye rast ez gere hizmet avacıbıkım li mugu ana hattıştaki perskim jive eğer Fransa vere Almanya dağır bike hun veki Alman huni kari xay jiyane berdam bikin و باشه فرانسز ورن بیجن کو ورن ام رفراندوم دکن هن تو خازن سرخابنی یا نه سرخابنی مگو اگر از هن آلمانز خواهد بو ملتی خواهد خدمت دکن اج و کردک لجن ومه اگر از هر چقدر آلمان نبیمش وقت آلمانیاmış yani mühim nine از کردم لی هم ولاتی آلمانم 20-25 سال لی بیدریز خودی بومه خودی جانج رازی به روزین تنگ دا ام جبوک نین کشتنم روین هاتن بیداری میزه که ام چی قصد دلسوزی کسید کن باشه وقتا فرانسا لویداری رفراندوم چه بو آلمانیا جی فرانسا وقتا یا نه از لویداری جبو رفراندوم آلمانیا سرخابونا نخبتم هون اجمرا بیجن چه؟ هون نبیجن خیانتکار میزه که سدی ده از آلمانم سدی آلمانج نینم قط Almanım sedi de erkamın heyeci bu Almanya erkaka bekmiyorum. Yani bizim şerbe düştek bir kar bıkım yani mecburum çünkü live dericiyim herkes mesuliyet akabine. Vallahi memura yani Carmen da delal yine ki Alman bu perber rezdari elvestani ugu bra ugu ki çehebe problemi ve emi hal bıkın li carekdin eğer hun çun haber bedneme. مگوله مثلا سرخابونی دا خبر جنایی دایم چونکه از خبر بدم تو بیجی نه او چاقی نابه مثلا سرخابونی جبو من مگو گوتنه که مصطفی کمال هیه هر چقاس نیاری مبجی گوتنه که پرقاشه وقتا مجارا دولت بونی سرخابونا ولاتی من بو کردستان او بونا ترکیه دی بیجن از بو کردستان دی بیجم جبو کردستان دی کی جان پرچه ده لروجلات لباشور روجاوا یعنی باکور لکدری شانس سرخابونی چه به yani revşeke sarkabuni hebe jiboy her kurdek mecbure evi şansı bikarbine jibo nefsi xe jibo milleti xe jibo şeref xe u jibo zarokin xe şeref ne bejgere bike jibo parastana zarok xaşi bike
Eviye ki eğer bir pereci bike, çi dike bike, gere bike. Tabii ki insanı dilsoz bir pereci dikarım bikin. Ama jibo serxabuni xebat bike, şer bike, tekoşin bide, jibo vi çi bigre keme. Yani şehidek tu malbata wila 10 milyon bidik keme. Eğer imkan hebe. Gere meru bide. Hemmi velat dedin. Eme yekser peşmerge maaş girek. Tu kurbana maaşı peşmerge bin. Dünyada hemmi asker, hemmi arteş be peri mezin diyeceksin. Be peri mezin. Yani arteş cana kadar. Tu karkeri diki, pere dikri. Tu mamusteti dikri, pere dikri. Tu bir kandidat yani milletvekili 1 milyona pere dikri. Be ahlak tu şuma bahsa peri peşmerge diki. Be salam bakuriyan peşmerge rahna dikirin be pere şer diki. Eri. Yani be pere şer diki liçit ki cana kadar de. Ev yapam. Evazı tamam bikin bu mecara devlet bunu da birasti emi peşniyaz bikin. Em jibo Serokên Kurda, jibo partiyên Kurda, jibo bi taybet hikûmeta Kurdistan û Rojava jî ev kêmasiya hanî gere were tamam kirin. Jibo tamamkirina psikolojiya Kurda hemî karmendên Kurd ji sosyal psikolojiya devletî derbas bin. Yani vakta merv çu daire ki bi karmendeki, bi polisekî yan jî bi Kurdekî ra qise kir, memûrekî ra bi mirov bide hîskirin ku ev insan xwe amadeya devletê Kurd kiriye. Bo minak em mamosteyan bahs dikin. Mamosteyên Kurdan. Mamosteyên Kurdan çi qas xwe hazirî amadeya devlet kirine. Em tabii vakta bahsa rexneya dikin, yekser çêtê bîra me hikûmeta Kurdistanê em rexne dikin. Naxîr, em bahsa tenê hikûmet nakin. Tabii ki asta herî mezin ji bo Kurda hikûmete em gişkî wek Kabe, yani ji bo me Kabe'ye. Yani hewlêr îro ji bo min Kabe'ye. Hewlêrek din çêbe li Kirmanşa ew jî Kabe'ye. Çünkü izzeti nefsi milleti Kurd, şeref ve haysiyeta milleti Kurd, din û imana milleti Kurd, axa milleti Kurd divan bajara da parastin. Eğer ev bajar zêde em ê werin birastî jî welat yani ji xwe welatê din pirsikin dibêjin welat parêzî şerteke îmanê ye. Yani ji bo Fars welat parêzî şertekî îmanê ye, ji bo Tirk welat parêzî şertekî îmanê ye, ji bo Ereba welat parêzî ax parêzî şertekî îmanê ye, bo me çivanîne. Ji bo me ji wan giştir, ji ber ku em axa me hatiye dagirkirin, neheqiyekî mezin li me hatiye kirin. Tiştek din jî birastî ji bo ku em bawer bikin milletê me rojekî bigî devletê xwe, em gere milletê xwe ji zaroka ji heta mezina ji psikolojiya devleta em perwerde bikin. Ew psikolojiya devletî çi ye? Navên çar devlet ji nav alfabea xwe em gere derxînin. Yani devleta me hebe tunebe. Ticar em Iraqî nînin, em Sûriyeyî nînin, em Türkiyeyî nînin û em Îranî nînin. Taybet qenebe rewşenbîr viya nebêjin. Qet rewşenbîrekî viya gere nebêje. Qet kitabekî rewşenbîra da bahsa Türkiye wek welat, bahsa Sûriye wek welat gere derbas nebe. Eva tenê ji bo devletên dagirker na. Devletê din jî wisa. Yani gere em li Almanya nebêjin ez Almanım. Ez ne Almanım. Ez Kurdum, bes bona ihtiyat ji bo ku jiyana xwe berdewam bikim, mafê navnetewî ê însanbûnê bikartînim, cinsî Alman dane min. Cinsî Alman nebe Amerîka be. Hemî dünya be çi fark dike? Qet fark tune. Lê devletên dagirker gerek seranser were red kirin. Devletê din jî wek hukuk belê hemwelatî we me lê ez Kurdum û Kurdistanî me. Ev ya ji me gere bêje. Kurdistan wek welat divê were gotin. Ji ber çi viya dibêjim? Ji ber ku 1946 ramana devletbûnê di nav Kurda da pir bihêz bû. Yani axaftina Qazî Muhammedî Nemir, Peşeva Nemir, hûn evî godarî bikin, hûn ê bêjin eva serokê Amerîka viya qise dike. Ew qas muntazam, ew qas sosyolojik, ew qas bi bawerî û ew qas modern. Devlet çi ye? Devlet azadî ye, devlet edalet e, dadyarî ye, devlet dilsozî ye, devlet parastina nirx û hemî amûrên çanda netewî ye. û devlet ji bilî wî jî
millet bune avakırna milletteki nuye ev milletteki devlete kaçınake pestr devlet be ev be milletteki din çava ku insaneki gerçek yazık korek peşti zevacı janek nu çetkin ev insan nuveci yani bir fikrin insaneki bekar bir psikoloji akı zevaca kadar ne kadar berdağım bike hemen tersi vici raste insaneki bir zevce ev zevac dükesti zevcin ev hukuk ekna bara kadar çetkin ediyor ne kadar mina bekara biçin بفكرن انسانێکی دەرەوشێکی مەدەنی دە وەختە هات گوارتن چاوا شخصیەتێکی نوبخۆرە چێتکە کو ئەو سازی یانی ئەو زەواج بەردەوام کە ئەو ماڵبات چێبە باشە چاوا ملەتێکی بێدەولەت و پاشە بە دەولەت عینی ببینە ناخێر ملەت وەختە دەولەت ئاوا کرد ئەو مەجبورە هەممی دەستگەین خۆ مێزەکیان بەحسە دەستگەین دکن یعنی ملەت دەستگە دکارە ملەت بە زمان بکردن وقتا ملت که بو دولت سیستم زمانی خود گرینه چما مجبور زمانی خود جناب دنیای که به سرو برده بپارزه قانونان داینه او لگور قانونان زمانی خود پیش بکنه او پرورده ده جی انجام بگره پسیکولوژیا زمانی چکه حسکرنا زمانی چکه velhasılı çiye em beri her tiştî gere partiyen xwe aliyê dewlet te rexne bikin hûn hesta dewletbûnê nadin kadroyên xwe hûn yani wexta dewlet tiştekdinê jî heye wexta çawa ez wek Zeynel Abidîn ji malbata xwe ji îşê xwe berê dibêjim dewlet yan jî ew pêşmergeya ku şad bi qehremanî şer dike û xwe ji bo axa xwe dike qurban ew gerîla ew şervanê ku ji bo axa xwe dike qurban çawa ku ew Kurdistan berê canê xwe difikire her mesulekî partiyan her kadrên partiyan divê êdî hizra xwe terbiye bikin rehê xwe giyanê xwe terbiye bikin partiya wan belê bi nirxe dibe bi nirxe serserê me serçavê me lê partiya wan ji bo Kurdistan ji Kurdistan nirxtir nîne bilakîs mirov dikare pênzî partiye feda bike ji bo Kurdistanekî li mixabin anaha Kurdistan tê feda kirin ji bo partiyan eva xeteriyeke pir mezin e eve min vîya bigota li ser vî sosyal psikolojiyê xıyanetkarî pir pêş dikeve ji ber çi malbateke hûn bifikirin eger bav bêje ku hemû zarok û jina min hemî qurbana me bin roja yekem ew dikare xıyanet bike ji ber ku xwe bide jiyandin jina xwe jî de kuştin zarokê xwe jî de kuştin yan jin werbêje yan zarokekî keçek kurek ji malbatê bêje ew malbat 5 kuruş nake ez hemiya temsil dikim ew malbat ji xwe di malbatê Kurdan ew problem pire ye wexta malbat problemek çi dijîn kes nabêje ya birayê biçûk birayê mezin xuşka biçûk xuşka mezin bûka min yan jî bavê min dayika min herkes ki masiya xwe têxe rastî ew çareser bike malbat birê ve malbateke rê ku pêk naçin dikkat bikin herkes êdina sujdar dike tu bi kêra qise dikî ew dibêje ew malbat ez dimşandin paşê tu mêze dikî di wî malbatê te yê herî xirab ew e ya ew terîj xelkê deyên dike ew e erazî xwe difiroşe ew e mala xwe xirab dike birayê xwe xuşkê xwe dike nav tengasî ew e lê malbatê jî neacîbîne halbuki malbat kolektif tişt e bi başbûna yek kesekî ji xirabbûna yek kesekî jî xirab nabe xirabî tesîr kiriye her kes te kêmasiya ye ew kêmasî zêde biye malbat belav biye eger vî rastiyê bibînin herkes xeletiyê xwe kêmtir dike yê herî xirab jî yê herî baş jî dikarin di merkezekî de bimînin û bimiş ji xwe nebin gere hevdû bikujin yani gere ew qas xirab be ji ortîrakê bir here madem tu nakujî wek bira wek xweş dijî yan jî wek jin û mêr bi hev re dewam dikî heqê te tune tu bêjî ew pir xirab e û ez pir baş ev xwe xapandin e wî çaxî malbat belav dibe halbuki rêya rast ew e ew malbat nake parastin kêmasiye heye herkes kêmasiya xwe tamam dike paşî herkes kêmasiya xwe tamam kir ew malbat carek din sere rast dibe û jiyana xwe dewam dike aynî rewşa partiya me wisa ye her partiyekî me wexta qise dike xwe mezintirîn dibîne xwe Kurdistan dibîne êdin hemî reş dike di vîya da pir bala min dikişîne eva pir mühim e tabii ki ez dikarim rexne jî bikim hin aliyanda rexne jî em dikarim bikin lê di vîya da herî mütewazî yani êdin ra wer yekser heqeret neke êdin daha nerm bibîne hinekî tahammül bike tiştekî pir ecêb e bi rastî kek mesûd e
ava demek tişteki malbahti te yani tişteki cüdaye. Yani min hatta ne diye ez rexnejdikim. Ez bizim çima Taliban yaran abicak hıyanetkar. Çünkü ez pir siyasi nafikirim. Ez nabijim menfaati filan parti nizamçık. Ez rastiyat bijim. Yani insan edici, yani hem hestiyari dikarin kısa bikin. Lê dawiya dawî de ew serokê welatekî ye birastî zêdetir îja yani ew em bêjin çawa tenezzül nebêjin tevazû yani dilnizmiyekî mezin heye. Ev dilnizmî wek insan baş e wek insan min jî dîtiye birastî insanekî mero qîmet dide ew karakter insan dilnizm be baş e. Lê waxta welatekî li ser pişta te dibe tu li ser pişta wî welatî nikarî dilnizmê bikî. Dilnizm ji bo te, ji bo şexsê xwe, ji bo malbata xwe dikarî bikî. Heta me civînekî de qise kir li Hewlêr min got yani di mesela serxwebûnê de demokrasî çi nabe? Dünyayê de qet welatek tune ye xêncî çend dewletên li İngîltere ew jî dewletên mezin ji bo otonomî wan tiştana işte referandum dikin lê dawiya dawî de dîsa jî yani Amerîka jî İngîlîza bi şer veketiyan. Dünyayê de hemî welat bi şer veketiyane û biryar jî bi rêya demokrasî nayê dayîn. Mesela serxwebûnê di demokrasî tune ye. Kes nikare bêje mesela Türkiye meclis çê nekir. Ne goya em serxwebûnê bikin yan nekin. Mustafa Kemal vêya qet gengeşî nekir. Devlet ama bibe komaryan neve bibe hilafet. Evya gengeşi kir. Yani mesela serxwebûnê de kes ji bo serxwebûnê tu şer dikî. Tu nikarî vêya pirsyar bikî. Vêya dîsa Xwedî rehma xwe lêke şehîdê mezin Mazlûm Doğan li hepsxana Diyarbekir de çend cara min bi xwe jî yani bîstiye jî hevala jî gotine ez mijara serxwebûnê gengeşî nakim. Mijara serxwebûnê wexta were gengeşî kirin bi Kurdara nakim. Bi dijmin re şer jî dikim, gengeşî jî dikim. Ew tiştek din ye. Dijmin xwe naxwaze. Lê bi Kurdara şerê gengeşî serxwebûnê nakim ji ber ku destpêka me, hebûna me, destpêka wî tekoşînê serxwebûnê. İnsanekî destpêk de bêje serxwebûnê naxwazim, êdî her gavê wî ji bo dijmin amûrekî. Ew yani ji dijmin re amûr dide. Ha tu serxwebûnê bixwazî şer bikî, lê nekarî bî federasyon bigirî ew tiştek din ye em ew gengeşî nakin. Ew hızra me de çi heye? İşte partiyên me piranî, partiyên Kurdistanî di hızra wan de hızra devletbûnê zayıf e. Mixabin zayıf e. Yani ji xwe eva diyar dike, ji ber wî diyar dike ku ji bilî Partî Demokratîk Kurdistan, Partî Sosyalîstî Kurdistan û çend partiyên din jî tabi me gerevana inkar neke partiyên piçûk ve jî partiyên mezin jî hemî partiyên mezin û piçûk jî bo me rêzdarînin her kesê ku berî her tiştî fikra serxwebûnê biparêze eva peyvekî pir mühim e. Yani hineka dibêjin işte ev serxwebûn dewlet dixwaze ama gerek wan nake. Ew tiştek din ye. Em ê wî rexne bikin. Em ê mehkum jî bikin. Car cara însanekî bêje ez serxwebûnê dixwazim lê tiştekî neke ew jî dikare bikeve rewşê xiyanetê. Ew tiştek din ye. Lê eva mîna İslam bifikirin. İslamda çi şert heye? Dibêje berê her tiştî tu gere mümin bî yani bêjî işte kelime-i şehadet dû bînî. İşte tu bêje ez Müslümanım. Te wexta got Müslümanım. Te İslamê qebûl kir. Yani dînekî din. Xristiyanî be. Dûr e evê ku wî dînê qebûl kirine di nav xwe da qanûnên wî dînê hene. Gelo mümîn e, münafık e, tiştek din e ew di nav xwe da gengeşî dikin. Yani bi dilsozî bawerî kirine hineka jî bo menfaatê xwe dikarin bikevin. Lê ew êdî mehkema wan e, navxweyî ye. Lê evê ku yekî de yekser got ez ne Müslümanım. Ya ez Xwedî bawer nakim. Êdî ew kes di nav vî kanûnê de nayê gengeşî kirin. Yani yek İslamek nikare ew bigire di nav xwe de gengeşî bike. Çünkü ew destpêk de red kiriye. Aynî wisa ye. Yani paşê ew küfür kiriye nikare bêje ez Xwedî inkar dikim lê tu jî bi rastî bawer nakî. Ew ji te re tu berewerî hundir. Eger tu bawerî dikî bêjî berî ew yani zorê nadim ez nûmîne didim vê derê. Yani yekî küfür kirî nikare jî münafık re yan jî mümin re bêjî tu münafık yan jî mümînî. Çünkü ew xwe bi xwe küfür da yani red dike. Canê sağ çi dixwaze ew bike tiştek nabêjim lê di nav İslamê de êdî nayê gengeşî kirin. Ew nikare were yekê re bêje tu münafıkî. Ew münafık ji aliyê mümîn tê rexne kirin.
Naha evana despek da dema ava 2-3 sal beri vakta bahsa sarkabuni hat kirin. Roja avulda gotun Mesut Barzani jidil nabece sarkabuni. Başe ev jidil dibece nabece em dikarin bir test bikin. Lehun jidil dibecin ez dijim. Naha eva merhale gicibe baştire. Yani de Kurda da anti-Kurdizm vussa kurt kirine, psikolojiya siyaset, sınıfa siyaseti vussa tek birine, ev fikrin ku Arab, Fars, Türk bi Parizin, ev dinav medat Parizin, bi kendi Parizin. Tişteki per acayip bu, 16 Ekim'i da cotmeyi da zi bahsa mücadele bikim, vakta Kerkük hat girtin, nivi Kurda şenayi cedikirin. Kelimeci ama, yani tişteki grane, yani asla hıyaneti, de civaka da dve evkas nekeve. Hıyanet ya astekü heye. Hıyanet sedemi henin tersti be, pırtıştıkare be, jivegera hıyanet heye. Yani em mecburun milleti em bukay ıslah bikin. Yani vakta milleti Kürt venda bike çi menfaatamın heye. Yani em bejin anaha Kerkük Hezbeki mina Daesh Kürda hebiya, İslami biya. İslamiye her hışk. باور بکن شکادی اگر نکرد دستی حزبکی tabi beri nakhazım bikeve desti dukhazım le Kurd be bijbo Kurda bikevte hatta bikeve desti araba bra bikeve desti iro ev heye sibi partiye gidinti çima ez Kerkük qanebe xalki xwe mina dagirker zulüm nake yani kanun ekü mantık ekü heye yani bu fikrin daha yani viyada brasti hem dilsoziyek mezin heye o dve revşenbir vi ali da baş bir fikir. Yani ev dilsoziye me çava hat geçkandır. Ya Sünniye med kuji, Kürdi sünnet kuji mes devlet Türk. Kürdi me sünnet kuji, Kürdi Alevi kuji, Kürdi Yezdi kuji, Kürdi Çep kuji. Her Kürt kuji to. Manav çiye? To düşmeni Kürdi. İle İran'a mezhep. Kürdin sünnet kuji, Kürdin yarasani dukuji, Kürdin cep dukuji, Kürdin her tiş dukuji, darda ki. Kürdin siyasi dukuji, Kürdin çektar dukuji, ne çektar dukuji. Çima düşmeni Kürde. Aynı tişle Suriye usaya, Esad usad kır. Irak usaya. Der devlet Sunni bun hammi Kürdin sünnet koştun. Devlet Şii buna dizat koştun. Tişteki para acib. Mesela Kürdi meyi izdi da. Yani Brasilya'da da hem Kürdi meyi izdi hem Kürdi meyi Alevi yani zulmekilmezin diktin ama yani ev zulüm carcara bu hoca hazırdık. Ya da avkas kemalist bir çıma to yani tamam en bejin es süzdarım partiye kime mıntu ne parası değil. Halatim bravo be. O es pasi vak hain var mahkeme kiren babım zindan kiren. Limıntu ne kuştu. Kanebe min ev ne kiriye ev tek kuştiye ev zulüm tek kiriye ev tecavüz Lüzine mekriye dağır kerin tu teri bara dostları ki mizrahnet ki. Bu fikrin mantık ne vişta? Mantık tu ne? Manav çiye hezeki me küçük maya hez ne bilin kevne şupiye ki me maya ev kazda hündri me da anti Kurdizm dınav tevgere İslam'a Kürt dınav cephe Kürt dınav demokrasiye Kürt yani bu fikrin liberala Kürt hemmi partiyen me mina ku son xarne dizi sevkabuni ben. Bu fikrin van roja Jina Celal Talabani zat bedbice me bizori me xalati kir me referandum da kirin u milleti xisbin tadayi yani velate gidin da jine ki visa jimala xwe dernakeve jimala xwe dernakeve gelo çima ev jin ev yani ez nabijim xan ji bo jina Kurda bi xiret bi haysiyet gotin edi ew heroxan nîne ew zilamê Fars dagirkeran û Erebaya însanên ku kêdibe bira bemêriyan jin milletê xwe firotiye çiye cem refên dagirkera ew êdî ji bo min ji bo her Kurdek bi xîret dijmin e bavê min diya min xwişka min kê bûye aynı tişt dikim xwedê neke ême de tiştek wisa nebiye û nebej baş e ew rewşenbîrê me çawa vî refê de din sekinandin çawa ew rewşenbîrên ku ew nivîskarên ku xwe nivîskar dibînin çawa vî merhelê hîna diparêzin çima gelo kîjan menfaat dikare ew qas şîrîn be kîjan kandîdatî kîjan ya ev piştî vî merv çawa xwe însan dikare bibîne û li vir ji bo
psikolojiya insan jî tiştekî bêjim carcara em jî insanekî biqetin dilê me değişe. Zarokê xwe, hezkiriyên xwe, mesela ji bo îşî ji bo tiştekî polîtîk, siyasetê merov dostekî xwe ve bişkê. Tiştekî giran e. Eger bi rastî heq nekir ve merov gere tiştî wisa neke. Mijarên siyasî nebe şikandina tekiliyên insanî. Lê hin tişt henin. Eger hûn tekilî insanî berdewam bikin, hûn aynî xıyanetê dijin. Bo mînak, eger bi rastî serxwebûna Kurdistanê maf be, eger referanduma Kurdistanê rast be, eger ji bo wê hewildan jî erke her Kurdekî be, kê dijî wî rawestiya be, ji bo rewşenbîrekî dibêjim, ji bo partîzana nabêjim, ji bo xwe dibêjim. Êdî ew nikare be hevalê min, xuşkû birayê min, yan ji tiştek din. Eger bû mane ew e, ez tenezzül şexsî dikim. Yani welatê min bifroşe jî ez tekiliya xwe wê bîra berdewam dikim. Îro kê bi hêrora tekiliya xwe berdewam bike, rewşenbîr be, siyasetme, kê dibe birav be? Ew ruh û giyanê kurdiyetî wenda kiriye. Çünkü ew xıyaneta 16 cotmehê wer berî niha min gotibû ji 2006 sal şûnda yekemîn mezintirîn xıyanet û karesata ser milletê Kurd e. Qet hincetek nikare vêya reş bike. û mesela bo mînak hevalekî min hebû, yani bi salan fikrî dewletî parast, hevalekî min pir baş bû, min pir cihaz dikir. Lê mijara dewletbûnê de van roja me hevdû dît, cem min ez neçûm, çûm cem hevalek din û min nizam ew bê hat, bi min re silav dan, bû silav nadim xıyanetkara. Qusur me neke. Destê xwe qirêj nakim. Tu ji bo kandîdat bûna ê hêro ji bo Bexdayê te hizrên xwe fikrê serxwebûna Kurdistanê te firot, te welatê xwe firot di çavê me da qet ferqekî te ji wan xıyanetkara te ne, ez destê xwe nadim xıyanetkara. Çünkü sosyal psikolojiya mina devletbûnê pir xurtê hevalê hêja. Bawer bikin ji 16 salî şûnda wisa ye. Min wexta lîse xilas kir, min got naçim Üniversiteyê Tirka. Neçûm jî. 2 sal neçûm Üniversiteyê Tirka. Tabii ki ez jê naparêzim. Fikrekî yani merû dikare here üniversiteyê. Min xwe wisa amade kiribû Kurdistanê çêbe, em ê Kurdistanê bixwînin. Me digot sibêhna tu spî Kurdistanê çêbe. Baş e çê nebû, ez bûm mamostê Tirka, li vira jî li ser sosyolojiya psikolojî muhakkak yani netewperestî, netewkarî yan jî netewperwerî em bêjin, tiştekî psikolojik e hevalî hêja. Tiştekî psikolojik e ser şexsiyeta te ye. Eger tu şexsiyeta xwe pir mezin bibînî, ez dibînim bo mînak, lê dewleta te tune be, tu dîsa şexsiyeta xwe mezin bibînî, tu însanek piçûkî. Tu aslen 5 kuruş nakî. Berî dewleta xwe tu gere çekî. Berî milletê te be xwedî dewlet, paşê tu dikarî bibî nivîskarekî mezin, her tişt mezin be. Şivanekî mezin, her tişt eskerekî mezin. Lê berê ku tu dewleta xwe çê bikî, tu milletê Kurd mezin nekî, ew milletê mezin, tu wî mezin nekî, rabî paşê bêjî ez xwedam e, ez mezinim, nizam çikim, dawiya te ceşwetiye. Bifikirin, serokekî me rad û serê carê digot ez mîna xwedê me. Milyona insan jî wisa dît. Çû mahkemê Tirka got çi? Qet gerek jî nebû, hekim jî re negot got wisa bêje. Rabû yekser got aynı axaftina wê ye, destê xwe kiriye, got ez 5 kuruş, insanekî 5 kuruş nekim jî. Yani hûn min wisa dibînin. Mesela işte problem em çareser bikin. Paşê te çima rabû wisa got? Çima tu xwedabûnî ketî 5 kuruş? Tu 5 kuruş nî, tu insanekî, te gelek jî kar kiriye. Çima tu lora nabêjî ez Kurdum, serokê milletê Kurdum û heqê min jî heye, ez serxwebûn nabêjî, ez federasyon dixwazim. Çima tu wî nabêjî? Ji ber ku aliyê sosyal psikolojik de hev da ketiye. Ew bi xwe mesela Öcalan di kitêbê xwe da pir dinivîsine, dibe kiliç artıkları. Yani şer çêbûye milletê Kurd xilas bûye, di binê wî de bermayî mane. Bi rastî jî bi xwe jî wisa ye. Ew psikolojî wî de heye, ez nabêjim însanek. Yani ew psikolojiya bermayî tê de hebû ki mahkemede wisa got. Pênsid mahkeme Tirka hebe, cem Tirkekî, cem Farsekî, cem Erebekî. Ne ku şexsê xwe. Kurdê herî ketî jî 5 kuruş nabînim. Kurdê herî ketî, xwedênek ew ketî di nav Kirdanka da bêjim, yani koruyuciyekî be, yani caşekî be, caşekî Kurd,
de mahkeme Türka, Fars ve İran'da و عرب دا جوان شرفلی تره جوان حیثیت تره جبر کو جشبون و انسان جی سیستم آوان چه کر او سیستم آوان نبیا او انسان او قص کتی ندیو یعنی سیستم داگر کری کشتنا انسان آیه تو نکرنا انسان آیه دوی دنیای دا داگر کری نای قبول کرن madem emni karın dagir keri jor tirakın hezra dij dagir keriyem çekin çima em hezra dagir keriyiz xara dikin kiras çima em evi jidil kabul dikin jiber ku dagir ker viyat xas dagir ker edi dizanın bist isyan si isyan çeviyor mana uçiye ali ki dem tıkarım bejim milleti Kürt serkeftin ne rast e li eğer millete ki 100 sale ki da milyonek şehit da be si cara seri rakır be ev milleteki permezine eğer Türk ilo dagir hatı bana dagir kirin baver bikin 100 salada careki seri karanakın Arap careki seri karanakın Fars careki seri karanakın bibinin Hümeyni beri 40 sala hat valat seru binkir hinacını karın tişteki bejin disa Kürt seri karanakın de her çar perçi Kürdistan'ı da cimize bakın Kürt milleti din razı yani Türk ve Arap ve Fars razı şeref ve haysiyet din zalim Ava ne tişteki pesniye eğer milleteki bindest azat ne ve milleti serdesti azat nine çünkü ev şeref ve haysiyet ve bittebi bir sistemi vendat ki hatta ji Kürda ziletir vendat ki çünkü Kürt berxudandı ki ev nakın ev ya Kemal Pir Xadir Ahmaxali ki şehidi mezin li hapsa Diyarbekir'i de mahkeme da got hatta milleti Kürt azat ne be milleti din خودی شرف و حیثیت نابن شرف و حیثیت آوان گریدای آزاد بونا سرخوبنا ملتی کرده جبوی ارکامنه وقت ترکیه کی جبو ملتی کرد شر بکن یعنی دوزا ملتی کرد 100 سال داویدا 20 سال 30 سال اگر 4 devlet bir devletin mezin bir teknoloji mezin bir silahın kimyavi her tişt Kurdistan velateki hatiye parça kırınca Ali hizinde nav netevi va ne çene 4 devletçi İngiliz ne bir yana Rojek Irak ne kadar bu Kürt'a dağır bike. Fransız ne bir yana Suriye Rojek'in ne kadar bu Kürdistan dağır bike. Eğer Amerika Rusya em nefrut bana behevra ticara İran ne kadar bu bağıta ser muhabbat. General Humayun he kitibi bakının. Yani Melen Mustafa bir tebe askerin koy artışa İran dikavtan hatta Tahran'ı si peşmerge 5000 asker kavtan. Şeri düsse şerin mesinde. Humayun bu kuvveti peşe. Culu bergin Fars'a dıgırtın, ona net kuştun. Dışandın. Evacı psikoloji hekimine evi bu kota mecbur kır. Dışarı da milleti ku dağır hatiye kirin per insanet yetip harize. Eva beşansiye kümesine bu devlet çebike. Yani evte her tişte tetkoje. Daru berite mezekin var uza dersim çıdıkın. Raste dersim ka Kemalist bu. Dersim ka şu teslimi Türka bu. Ka ev partiya vana Kemalist heye CHP'ye çiye ka şu dersimi gitti danın. Çima Daristan'ın dersimi tişevitinin. Çima ajalin dersimi tişevitinin. U çima partiyen me, çima saziyen me serbi bedengin. Çima Serbiya tişteki nabiş. Yani embecin çima başı Kürdistan'ı hükümet garbu embecin vezarate revşenbiri vezarate ziraate vezarate ki bu kota em alikari bişinin. Kamyoneki arabeki bişandan acı bu alikari. Jiber ku dersim velat eteye. Brez barzani dersim gateye. Ez edin ciddi nagrim edin ketre bin takala devletin dağır ker az jona çıta xaz bikim ev tere Kerkük'e teslim İran ke çavazı bu da xaz bikim var İran ali karib ke ev tere de buna rakay şasit gerilla de kuştun u pasite bece eğer referandum çebe Kürdistan çebe mi şer bikin yani dizi Kürdistan az xaz çava bejin var dersim bu Paris'e mesele çiye devlet Türk ev permime ev Daristan mesela şevtandra Daristan per giringe rojekten taybet servi kısa bikim li devlet Türk bir şerri xendeka xeteke mezin
Yani bazı mesela devletin ve tekilder ji boyu dibêjim nêzîkî 10,000 insan kuştu. Ji Silopî heta Geverê. Mixabin û PKK jî gelek alkarê wan kir û HDP jî. Alkarê devleta Tirk kir ku gelekî qetlam yani mîna ku yani rehet bû yani tiştekî pir ecêb bû. Baş e çima ew xet hat kuştin. Ji ber ku ew ku zimanê Kurdî welatparêzî heta rewşenbîrî yê herî xurt ji Silopî bigire heta Geverê. Di Kurdistan'daki demareke mezine rewşenbîriya netewî zimanê Kurdî û welatparêzî ji bo devletbûna milletê Kurd îro îdeolojiya çi dibe bira bibe PKK çi qise dike bira qiseke derfetçi be tise devletçi be hazir e yani hêzeke hazir e ji bo ku ew tasfiye bikin 10,000 insan kuştin û bi 100,000 milyon jî koçber kirin. Yani ev peşeroza planekî nû çêkin, ew xaniyê nû çêkin, milletên din bînin, Tirka bînin, Laza bînin, hûn peşeroza bibînin. Ji bo bingeha serxwebûnê were li Bakurê Kurdistan were tunekirin. Ji ber ku ew dernêzîkî behtînan e û li behtînan Kurdistanek çêbe, ew tesirek mezin li ser vî alî çê bike. û ya din jî hûn dizanin pêşmerge wexta hat Kobanê alîkariya Kobanê kir, ew millet bi rastî bi dilsoziyekî mezin her çi qas partiya xwe nebe jî partiyek din ji bo partiyek din jî şer bike ew got birayekî ye ji bo birayên xwe heta Kobanî pêşwazî kirin. Ew hat ceza kirin. Duyemîn jî Dêrsim û ji Koşkirî heta Çewlik belkî dara Hênî Silvan heta Bıçaxê jî ew xet de nüfuseke mezin ê Kirmanckî heye. Bi taybet li Dêrsim ew qas asîmîlasyon li gel asîmîlasyon jî dîşa jî nikarin Kirmanckî jî ortaya rabkin. Devleta Türk eslen siyaseta xwe li ser tunekirina Kirmanckî ava kiribû. Yani xelk dibe Zazakî ez careke dimîjim evî nabêjin Zazakî. Evî du şekil kir. Di Kurmancî Kirmanckî li Dêrsim berî qetlyamê ve tunekir Dêrsim Koşkirî paşê Türkîze kir. Yani wana bi xwendin, bi belavkirin, bi malbata dizanin bi sedan trajedî henin, keçin wendayî henin, zulmê mezin yani tiştê ku Hitler Yahudiya ra çi kiriye Kemalîsta ji bo Kurda eyn tiş kirin, bifikirin ew insana kirin nekirin ew Kirmanckî xilas nabe. Bilakîs çi qas li ser siyaseteke xelet be jî li ser tiştên xelet be jî Kirmanckî wek damareke Kurdî berdewam dike. Eva garantiyeke li gel Kurmancî eger Kirmanckî wek zimanekî damareke mezin ê milletê Kurd dikare şansên mezin çê bike ji ber ku herêmên ku Kirmanckî qise dikin li aliyê sosyalîte jî gelek pêşketine ev renk û hêzekî mezin bide milletê Kurd. Ji bo wî mêzekirin tune nave yek alî bide bi çep êdin jî bi destê İslam dixwastin asîmîle bikin lê nebû. Yani bi têra wan nebû. Tune nebû ev ziman. Di nav 10 sala da eger Kirmanckî tune nekin ew Kirmanckî yekser bibe stûnekî mezin ji bo devleta Kurd. Bawer bikin ji Xwedê ev siyaseteke pir mezin e ji aliyê Silopî ber bi Bakur zimanê Kurmanciya ku herî xurt e ew telef kirin ana ji xetekî Kirmanckî tê qise kirin. Yani Dêrsim, Elazîz, Bingöl heta bajarên Kileka ev genç solxan wan dera û belkî Varto jî têda be evana dixwazin li Bakur eger Kirmanckî kuştin êdî şertên devleta Kurdî namîne. Ji bo wî yekê divyabû ji bo vî daristanê pir tiştên mezin hatibana kirin ya çawa ew Zazakî tune bike wexta te dar û ber şewtan, tabiat, xweza, heriman, sûcê însanetiyê jenosîd herî mezin e ava wî çawa koçberiyek din çi dibe zixa Kurdên me yên Elevî piranî koç kirine, Kurdên me yên Kirmanckiyên Sunê jî gelekî koç kirine yani Bingöl nemaye tiştekî ew koç ew ê dêlva wî da Tirka bicî bikin, Laza bicî bikin zixa Laz ev qetlyam kirin bi vî awayî Kurdistana Bakur hem aliyê îdeolojîk de saye Komaristan hat bi navê çep û bi navê biratiya xuşkû biratiya gelan doz dev îdeolojiya devleta Kurd berdane lê dev berdana wan mühim nîne milletê Kurd bixwaze disev çê dike ji bo ku milletê Kurd nexwaze îro paxişkirina zimanê Kurdî li Silopî heta Gever bi Kirmancî ji Dêrsim heta
ام بیجن هم اوقاتا دملکی و زادا کرماشکی جی به دست دولت ترک دخوازن تمیز بکن کو بنگه زمان کرد بکجن با کور و دولت بنا کردا آستنگی درخینن لی اوانا حمید کار متود بن متود المجلی گلوان هیه تنی تشتکی او پر mühime evye gelen bejin eğer bir dozya netevi u hesta devlet buni u sosyal psikolojiya endamın devlet buni demede çebe ev tedbirin kud ev de kiryarın kud devlet adakır kerdikin hemi davyavan valaya emir derseki peşameda kijan metod em vak metod bikarbinin tedbira bis hatta demektin ببینم خواستیده دما پیشمده امی بی مجاری بردام بکن براستی ایرو هنک پرسکریکن تکنیک درکت لی ام درس دویمین دا تایبت ویاد خوازم پیشنهاد بکن تسیرا ادبیات ویژه تسیرا felsefe و تسیرا sosyal psikolojiya netevi çiye hevde sazıya avabuna devleta kurdida. Bimine hoşiyede.